Êvar baş bîner û guhdarên berêzên Badînan satên êvara Badînan xweşhalîn careka dî em hûn gehiştine fêkudu ji bo pêşkêşkirina bername hewa êvara Badînan. Bînerên berêz bo pitir xizmetkirina hewa û dirêjedana bi xelekên borî yên êvara Badînan evrûke parêzerê zor berêz parêzerê rawêjkar heval Wehab Reşîd mêvanê êvara Badînan e ku dê babetê me heqîqet layê min ve pizira min de tiştekê zor giring e yanî viyaba berî nûke jî me û gelek dezgahên diyên ragihandinê kar li ser vê çendê kiriba ew jî qerebûkirina wî xelkî ye wa hawlatiyên Kurd e ewên ku li ser wextê rijêma Be'es ziyan vê keftî. Çi ziyanek em bêjîn xwedanê kompaniyekê bît, xwedanê dukanekê bît, xwedanê rez û baxekê bît, xwedanê em bêjîn kerê pazî bît, mal bît heta dîmayê. Em dê behsê hindê keyin yanî ev biryare kengî dihête dan ku vî xelkî qerebû bikin. Heker ev biryare hate dan wî haletî dê çawa pêşwaziya xelkî kin, dê çawa em zanîn ku evî xelkî hemiyê filan tiştiyê lê berze bû yan filan tiştiyê ji nav çûy vêt qerebû bête kirin. Ev ji layekê ve. Baş e ser çi binema dê qerebû hête helsengandin. Paşan dê behsê hindê kin yanî ev e qerebûya wî wî tiştî bû ew tiştê ku em bêjîn destê xwe dike ew tiştê maliyet. Qerebûa cesteyî jî nakevîte di bin vî barî de yan em bêjîn vî dergehî de qerebûa cesteyî kî dê ketin. Boçî em dê qerebûa malî î neberîka ya cesteyî. Nimûne em falê çêbûyn xelkekê qir kirîn, xelkekê em bêjîn ji nav birî heta vê gavê kes nizanî kî ve çûye. Kî jî ji vana giringtir e ku qerebû bête kirin. Kî dê vî keysî welê ket ku belê bikevîte ser rêkê û xelkek em bêjîn lê mifadar bît ya çûy hera çûy lê kevîte ser rêkê û xelk lê mifadar bît. Çimku wextê me gotê kî me endam parleman hene, me wezîr hene, me gelek postên mezin ev rûket hikûmeta Iraqa fîdral de hene, kî dê weketin ku ev poste bikevîte ser em bêjîn rêka xwe û hemî biyavên xwe yên yasayî bibirîtin. Hejmareka diya pisyarên wekî vadê digel Parêzerê zor berê sêne giftûgû kirin, wekî hemî xeleka, heger hewe pisyarek hebîtin, hîn niştên rêya wan ji mare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî, her pirsyar hewe bîtin digihîte cenabê parêzerî. Mamostayê berêz tu gelek xêr hatî ser sera serçava ev rû bû êvara badîna. Gelek memnûn spas bi we jî we jî zehmet kir. Zor zor spas herê sax bî. Bîneran bibûrin em biçek gîr û bûyn û me jî biçek dirêj kir. Em di destpêkê behsên dikin mamostayê berêz yanî Kengî biryara qerebûkirinê dihête dan yan jî bît ez ê xelet bim, kengî biryara qerebûkirinê hatiye dan? Ya hatiye dan. Ya hatiye dan. Bes meha jê nîne. Û ev gileyiye di ser kê ye? Ser Perlemanê Kurdistanê. Perlemantarê Kurdistanê Iraqê. Ne ne ev wecbe wecbedî hemî hemî ew perlemanter di vê xeletiyê de şirîk in. Mefrûz e ew parlamenter ew ê çite Bexda pê zanînê tiyasayî hebin ser qerebûkirinê çiku eko em zanîn qerebûkirin heko derdikevit ser nîzamekî ne bo dê bo mentiqekê bi tenê êt dê bo Iraqê hemî êt û em jî heta vê gavê cizekê ji Iraqê ne û bo eve çar qanûnê derketîn çar yasayê derketîn ereba ereba bi xwe gelek gelek îstîfade jê kirîn me'el esef me Wek Kurd me bi xwe îstîfade jê nekin û gelek egerê heyn bû çi me îstîfade jê nekin paş em dihên. Zor baş e. Bes heker êkit Iraqa vê gavê de hey û ya berî nûke de hey êk zararmend bît bîtin Kurd em bîjîn rêza êkê bîtin ku ê zararmend bû çî yanî meha jê nebû çinku cenabê te dibîjîtin ne bes yên vê xûlê bi tenê ne yanî eve heşt sal em bîjîn xûla berî jî. Berî ewlîka jî. Eve 2000 hindek qanûn 2009 derketîn. Yet qerebû kirin. Yet qerebû kirin. Hindek 2012 derketîn. Hindek 2011 derketîn. Me'el esef ez qanûna bo bêjim û xwedê çine nav navaroka qanûna da. Baş ev keseyan heta herêma Kurdistanê jî. Yani qanûnê de texsîs kirî jî ki ya bu texsîs kirî kîş li canet wan e û dê çawa para den hikûmeta herêma Kurdistanê para nadet. Hikûmeta Iraqê dê det. Hikûmeta Iraqê jî mulzem e. Bo çi me îstîfade jê nekiriye? Ev e guneha me hemiyan e. Kê parêzera ewlîka û yasanasa du middeîl ama sê her wisa jî parlamenterên me di Kurdistanê meelesef ew ê çûn heta vê gavê ev yasayê derketînî xwe bêdeng kirîn. Zor baş e. Ev çendîn cara min muhaderet xwe da û babetê xwe da li va ew dikin neqlekê parlamenterê Kurdistanê jî ew jî li vî zembî mişarekin. Mefrûz e ev yasayê derketîn me jî Me jî wek Kurd Zor baş e. Evên em bêjîn Iraqê û ev ev biryara em bêjîn ji mêje hatîne dan. Yên Iraqî mifa ji vê biryarê wergirtiye yan jî tenê hubre li ser wereqeyekî bûye? Taban Iraqê xaseten Besra, Musenna, Zîqar, Necef, Kerbela. Ev ew parêzgehin ew ê zorîne Şîe. Belê. Wa hemiya wa hemiya li wêrê Wê wêrê hemiya ew ya xwe kirin. Taban îstîfadeyê jê kirîn û qerebûyêt mezin jî bi xwe yêt wergirtîn ser boca hikmeta Iraqê û em jî dizekî ji wê wê bocê ne an wê mîzaniyê ne bes Ê wî demî budce jî tat yanî em me kêşe jî dibîtin hind kêşe digel hikûmeta Iraqê nebû ewa ku vê gavê heye yanî dibîtin heker li wî wextî de ev keyse ji layê Parlamentarên Herêma Kurdistanê ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê layê yên wekî cenabê te ku parêzer in, yasanas in, heker hat ba livandin, bîtin wî wextî de xelkî pare wergirt ba. Ez çar salal li Mehkema Cînayî ya Iraqî ya Mehkema Saddamî mumessilê Hikûmeta Herêmê bûm li parêzgeha Duhokê wek parêzer ez çûbûm li wê rê hate destnîşankirin û hindek bine yas va yasa em jî tê de mişareke bûn. Me jî harîkariya Hikûmeta Iraqê ku va yasa bidan va tewîzata bidanin û ev ê derketîn çendîn cara me digotîne wezîra çendîn cara me belgenamet resmî ji bo Parlemanê Iraqê firê kirîn. Meelesef ev e şwêlê parlemanterê me ne ew ê çine wêrê ew ê çine wêrê ku temsîla me dikin. Ba çina Bexda bo çine xêr bi va qanûna de em şên îstîfadê jê kin. Hewe carekê dengê xwe gehandiye çinku me nivîsîngeha Parlemanê Iraqê li Duhokê jî heye. Hemîd Bavî zanit çi dibit wî jî gul li me heye. Kak Hemîd Bavî zanit min ev qanûna du sê careka yê dayînefî teslîm kiriye ku ew endamê parlemanî min ê digotîn ev vî mewzûê ew Îhsan Amêdî zanit gelek parlemanterê dijî min ê digotîn. Ev cenabê te bi navê dibêjî te xelas ma axtê mirovî nav gotin. Yani ev min gelek muhadere jî min serê hindê dan wisa diyar e destê destek bi tenê deng jê nayêt. Vêca mefroza hikûmeta herêmê jî Peydaçûnek va yasaya kiriba û ev yasayê derketîn hemî mifane. Zor. Û ez dibûte va yasayê jî bêjim êk êke ka tawîza wa çawa ye. Zor baş e. Em dihîne ser hindê gelek baş e. Em dihîne ser wê çendê eva ku cenabê te lê dibêjin. Yanî qerebû dê çawa bîtin? Dê çawa zanîn ku êkê wekî cenabê te, êkê wekî filanî û heta yê dîmayê yanî bêtin bête qerebû kirin. Êkê hey wekî me di destpêkê gotî dikana çûy. Êkê hey projeyekê mezin hebû yê çûy. Êkî hey yê hatiye ve rez û bîstan hema bes axa may. Êkî hey pez û milk û emlak hebû li wî wî serdemî. Êkî hey heft cara gundê wî hatiye sotin. Yanî çawa em dê vana hemiya lêk va vêrî? Yasayê dihatîn. Yasayê dihatîn yasaya jimare 16 2010 dibêjit Tawîza ew ê zerer vê ketîn milk û samanê tu bo teqsî jî kirîn her Her êkê yasayek bû dane. Ev ev yasaya vê gavê ev ev derketî kengî jî derketiye 2010 jî ya derketî yasaya xasa ya hatî di çawa ew ê mutezerreş nîzama be'sî berîka nûke milk û samanê tu yê çûn û heta milkê tu hatîne musadere kirin û heva hatîne ew dîkirin heta milkê Milkê menqûl bit û milkê xelî menqûl bit. Yani menqûl bit ew bit şî sewara û şî Belê belê. Kelûpela. Xêr menqûl be ku rez û bax û mal û. Belê ew aqarat e. Qîmeta wa vê teqdîr kirin wî wextî her wisa jî lîcanê te hatîne teşkîl kirin vê licnek wê te merkezîya te te teşkîl kirin û ji wezîrên malî ye ku ew jî di tê de bit her wisa jî qaziyekî her muhafizekî qaziyek Vê heba mumessilê Wezaret el-Edl daxil ba mumessil an Eqlîm Kurdistan û an kul eqalîm heta mumessilê Eqlîm Kurdistanê jî wa lijna dane. Vê vê li wa lijna de bet piştî vê ev qeraran dê teqdîm ken lijanet fer'î dê neçêkirin heku lijanet fer'î dê çênekin talebata vê xilalê 60 roja heku te taleb da vê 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 talebê meşî ken û û qerarê. ser vê talebê bidin. Ka dê çendê tewîzê wergirin. Ka dê çendê tewîzê wergirin. Heko tewîza wî ya kêm bit, şêt xwe temîz ket bite bite Bexda. Heko ya ya zêde bit, mideîl am şêt temîz ket biştî zêde danaye. Yanî ev e qanûn e, qanûn heko qanûn tête dana teşrîkirin, hemî nawaqisit vî canibî tête girtin. Yani çi sexre hebit qanûnê hatîn ew te ew qanûn danan ew qanûn danan teşrîeka geleka ew diye bes me'el esef me bi xwe îstîfade ji vê Zor baş. Em dê va peywendiya wergirî mamosta paş dê vegerne ve temamiyê heval ser hêlê ne. Êvar baş Dilîn Xanet gel me. Elo êvar baş. Dilîn êvar baş. Êvar baş çanî baş Ser çavê min zor zor spas. Xêrhatina mêvanê te dikem. Pirsiyar vêrê ew e erê kengî ev endam parlamana parêz parêzerên me bûyne? Erê kengî van endam parlamana hemî bêleyeniya xwe diyar kiriye hemî ji firaksiyona gotiye em parêzerên in vî gelî bûyne heta qerebû me bidegin. Ez dibêjim min bi xwe gulê nebûye ev parte bûyne yek heb eger ev parte bibane kemî parêzvanê vî gelî ban de qerebûyê nekin. Bo çi hikûmeta Iraqê hêsa ya qerebûya sala 91ê dide Kuwêtê? Bo çi nate me ku de çimkî em bê xwedan bûyne li wêrê çimkî me êk êk rêziya xwe neparastî ev dike Parlemanê Iraqê de cêgirê wî Kurd e di biryarekê de dê yekê dî xwe lade mesela Kurdîniyê de li Bexda êk nebîne min çi ca êk rêziya Endam parlemanên Kurd li Bexda gulê nebûye û ez bawer nînim bineyê jî bes hebûna Kurda li Bexda tenê hindek kes in mûşekî ji Bexda wergirîn eger ji vir ti dîfaa yanî ji Kurdistanê nekirî heta bo cê pêşmergeyê bimanê ne bice Muhsin Qerebû ji kî ve tên ez bêjim hebûna wan Bexda tenê bo parekî yan ne zêde. Zor can zor zor supas bo te Dilîn xan. Kak Barzan êvar baş. Bît mamosta gelek birader telefonê îzaaja cenabê te bikin heke tu girî baştir e. Fermû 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 kak Barzan. Mamosta berêze li hindek li hindê şêna berpirsekanê hizbî û hikûmî ême ya li hindek şêna elên ême ciya bînoo li Iraq li hindek şênaş êlê debê Iraq qerebûnî bikatewە yanî min belgeyekî bo diselmênim belgeyekî ên xwem. Ka la katê rejîmê behsa min Ne bes em di waqiî de cuda nebûyne, me yê gotî em dê cuda bîn ji Iraqê. Eger xwe em cuda bîn jî kak Barzan da xizmeta cenabê te bikim, bes deqîqeyekê. Kak Barzan, da xizmeta te bikim ez hez dikim xizmeta te bikim. Heger xwe em cuda bîn jî ji Iraqê, ev e wacibeke ser hikûmeta Iraqê 15 hikûmetê dî bên û biçin. Dê qerebûa me ket çawa qerebûa Kuwêtê diket, ew heta vê gavê ku Dilînê gotî û gelek xelkê dî zanî. Em cuda bîn em ne cuda bîn ew dê qerebûyê ket wekî deynekî ye. Ne ne deh car li deynî jî xirabtir ev e. Durist e. Qanûn ra dewlî jî ya pê heye. Belê. من کاک بەبر گیان من لەگەڵ قسەکانی تۆم ڕێز و حورمەتم بۆ جەنابت بەلێ. بەس با شتێکی سەیر و سەمەرە لێرە هەیە بەلێ. گوێت لە منە کاک بولبول گیان؟ بەلێ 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 فەرموو. ئەلۆ. بەلێ کەرەم کە گوێ ملتەیە فەرموو. گوێم گوێم لێ ڕاگرە گوێ لە برایەکەی بچوکت ڕاگرە قەیناکە وتمان کێشەمان نییە قەزای شێخانە. سەر بە پارێزگای موسڵە. کەیسەکەی کەیسەکەی خۆم جولاندەوە لەگەر هەندێک ئەندام پەرلەمانەکانی عێراقا هاتم بەدوای کەیسەکەی منە زۆر بەداخەوە محافظەی دهۆک با بڵێین حکومەتی کوردستان بە گشتی کە ئەڵێن شاری بێ حاکم قبولی نەکرد مداخلەی بکەن وتی بابا ئەم ئێرە کوردستان دەسەڵاتی بەسەرا هەیە حکومەتی کوردستانە باشە مادام حکومەتی کوردستانی دەست دەست دەستی بەسەراوایە یان دەسەڵاتی بەسەرایە ئایا بۆ کوڕە فەقیرێکی وەکو من هەژار ملکم ئەوە ئەلەوێ سەیری ئەکەم بۆم نیە کیۆلۆمێتەرێکش نزیکی گوندەکەی خۆما بم کە ملکی ملکی سەنەدی ڕەسمیم پێ هەیە سەنەدی عوسمانی هی ساڵی 21م پێ هەیە سەنەدی ڕەش بە زەربی کادری حزبی و حکومی و شوڕتە منیان لەوێ دەرخستووە بۆم نیە مەمنوعە موداخەلەی بکەم ئەگەر بە پێی یاسا و دەستوری عێراقا بێت من بەیانی ئەچمەوە ناو ملک و ئەملاکی خۆما دانیشم بەڵام بۆ حکومەتی کوردستان ڕێگری لێ دەکا ئاخر کارەساتەکە لەوەیە بۆچی لە هەندێ شوێنا ئەڵێن حکومەتی عێراقە لە هەندێ شوێنا ئەڵێن نەخێر ئێمە یەعنی من زۆر بەداخەوە ئەوەی لە کوردستان ئەبینم. زۆر جوانە کاک بارزان بۆ چوونە جەنابێ تە گەهشت مەمنونیتە مە بەلێ. دلین خان بەحسی هندێ دکەتن بیشتن بوچی حکومەت عێراقی حتا ڤێ گاڤێ قەرەبووە وڵاتەکی وەکی کوەیتێ دەتن بوچی قەرەبووە مە نەدەتن خالا لاوازی ئەوت بینیتن وێ چەندی دایە کو دوبەرەکی و سێبەرەکی و پێنجبەرەکی یامەیە البەغدا حتا ڤێ گاڤێ دەنگێ کوردیێ ئێک نینە لەو محالی مەڤە لێ ئەز دێ ڕەد دا دلین خان یەکەم ئێک تشت نەخێر بەری ڤێ کێشێن کو ڤێ گاڤێ حکومەت عێراقێ دا چێ بووین و هاتنە داعش و بڕینا بودجێ هەرێما کوردستانێ کورد العێراقێ یەکدەنگ بوون. کورد العێراقێ هێز بوون. ات ساڵە 2003 دا و 2005 دا یەعنی کورد. Hem her Kurd bûne hukm li Iraqê kirî û eve xeletiyeke li ser me derbas bûyî bila mirov îtîrafê biket. Ne li hindê ye ku em duberekî nebûyne. Boçî hikûmeta Iraqê bi xwe qerebûa welatê Kuwêtê diket, boçî ew bi xwe qerebûa me naket. Heger me ji bîr kiribît, me nezanîbît jî. Hikûmeta Iraqê yasaya derêxistî ne bo menteqet xwe bi tenê derêxistiye, bo Herêma Kurdistanê jî. Yanî heger vê gavê em kar bo vê çendê bikin sêdayê min, dê qerebûa me hê tekirin. Eve çar yasa ne. Eve çar yasa ne ji Iraqê derketîn. Di bila parlemanê me yê Kurd de tesdîq ser va yasaya kiriba û û îlzam kiriban hikûmeta Iraqê. Eve bo hemî ya derdikevin ne bo ne bo ne bo kurê Basraya bi tenê bo kurê Duhokê jî ke bo kurê Silêmaniyê jî ke ev yasaya bo hemî ya mefroza me ev yasaya îna ban. Ave çar yasa in. Me ev yasaya îna ban û me bi kar va yasaya kirin hikûmeta Iraqê wezîr maliyê dê tewîza dide çiko Hikûmeta Iraqê tehmila Ursî diket heku em bên beroxdînê ez uzê me Umem Mutehide ser babetê ser babetê tawîzata da cînosaydê babetê cînosaydê va babeta ew dibêjin العدالة الانتقالية العدالة الانتقالية هر دولتك دكتاتورية نقل بتا ديمقراطية أو حكمة برپرسة أو خلاتية Berî ku nûke hikûmetê Ew ê diktatoriyetê Ew diktatorî ew berpirs e. Yanî vê gavê Umem Mutehîde gelek avayê xwe ve yê zextê ser Iraqê dike vê tu tewîza hawlatiyê xwe diden ew ê wextê hikûmeta rejîmê mutezerrir bûn milk û samanê te û cesedê we û hemiya fi'len qanûnê derketîn eve çar qanûn in eve pêş qerar e. Yanî em şên bêjin xeta xelet li hikûmeta Iraqê nîne. Ez şên bêjime te Qanûnê derketîn ev qanûne bo hemiyan e. Zor baş e. Û ewa karê pê kirî û qerebû jî ya pê wergirtî. Kar kiriye me bi xwe kar pê nekiriye. Zor baş e. Mamosta, wekî kak Barzan bişîtin, ew xelkê dikevîte jêr madê 140. Yanî heqîqet. Ji layekê ve yê çîtin ev yanî siviktirîn muameleyê bi rê ve dibe. Hikûmeta Iraqê dibiştî tu tabiê hikûmeta herêmê. Yê tîte def me, em jî dibîjinê tu tabiê hikûmeta Iraqî. Di vî keysî de evê vê gavê em behs lê dikeyin. Ev xelke dê berê xwe dete kîrê. Nimûne, evên şêxan, şên bicin bo hikûmeta Iraqê ku em bêjin qere bo wewa bête kirin. Çunku çendeha gund li wêrê ne jî ew jî kavil bûyne projeyên herî mezin li wî deverê jî bûyne. Taban yasa ku hatî negotiye bo menteqet mutenazi'in an bo menteqet Merema min ew e yanî her êkê dibêjî te yê dî tu tabi'ê vê hikûmetê yê dî bêjî tu tabi'ê vê hikûmetê. Ev xeletiya me ye. Heku vê gavê me li Parlemanê Kurdistanê ev yasayê li Iraqê Hadi bu bu te înim ev yasayet Iraqê hatine hatine cihbecih kirin bu me jî cihbecih kir ba em nediketîne çi çi îşkala da. Hinde yasa jî bu bu mudekê zemenî mueyen ew mude jî ser ve çû vê gavê ew yasa jî neşê bê bête kirin. Sekê yasayeka dî jî ke ji bilî ew yasaya me gotî em ê metadarîn. Yasayekî yasayeka dî jî ke qanûn îadet el mefsulîn siyasîn. Yani me ji bi xwe îstîfade vê jî nekiriye. Her çiyê fesl bû siyasî Hikmeta hikmeta Iraqê fesl kir bit çi an ceyşî bit eskerî bit an revî bit an muwazifek bit an çû bit ilhaqê pêşmerge kir bit an an ehzab çû bit gel hizbeka siyasî tu her partekê her partekê ev qanûn yasa yasa wadihe bo hemî Iraqê hem şiyan careka dî iadet mefsulê xwe siyasî hemiya bikîne ve bes ev ev yasa jî Me cih neyîna. Em dê bo te yasayeka dî beyan kein. Zor jin. Her wisa ew yasa ew ew mutadarir ew ciz'êkê cismê wa çoy çoy Endamekê leşê xwe ji dest day. Dest day. Ew êk û zimnê wa jî heko heta heta şehîd bin jî wî wextî heko yanî bimirin. Enfalayên berze bûy. Enfalayê hemiye ve meşmûlê hemiye ye. Ya wadih e û heta ew ê hatine mirin wereset waşên bedelî wa tewîzata bi xwe wergirin ev e tefasîlê hatîn. Zor baş e. Tefasîlê hatîn ev e hemû tiştê hatîn. Ew welatê ku em bêjin ji rehê nepirsît wekî ku cenabê te vê gavê amajê pê diket Enfalê çûyî Helepçeyê çûyî Kîmya Baranê çûyî em bêjin berê de Îranê û Tirkiya û heta Dîmayê Pisyara wa riha neket, wa wa berzebûa neket. Dê çawa hêt pisyara zeviyekê ket yan dikanê ket yan projeyekê ket? Sekî Hezret vê yasayê de em bên beraq dînê. Sekînê madda du ji vê yasayê. Ev her însanekî ji bilî ew ê dimirî bes ew ê ciz endamê cizekî Endamekê leşê xwe ji dest Sekî heqê heye tebîî ji hikûmeta Iraqê bisînê 10 milyona heta 15 milyona. Ew jî dê bîte dîf rêja em bêjîn eczawî. Eciz dikîrê derkevit li jina tibbî. Lijna Tibbî herî li muhafiza xwe Lijna Tibbî dê derkevin dê bo diyar ket. Her wisa jî karteke dinê karteke dinê ew kart muhafiz ser wê we karta tewqî diket. Çi îmtiyazatê baş hebin bo teînata bot bo ew dî bit. Ev yani ka fadlek vayê hey berîka nû ke hatiye kirin ev îmtiyazek. Ev ev yasayê jî me me hêla wisa me dane wê. Heko em bên beroxdînê qanûna qanûneka diya derketê li Iraqê dibêjit قانون تعويض عن المتضررين من جراء عمليات الحربية والأخطاء العسكرية وعمليات الإرهابية. زۆر جوان. Em gelek canî em zanî Iraq tûşî ezmeka îrhabê bûy vê fetrê û gelek ji wa malit wayê çûn û hatine kuştin û tewdî kirin. Ev qanûn yasayeka hat ya xas bo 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 hikmeta bo hikmeta wa çûy jî û bo her wisa jî bo ew hikmetê bên jî ev yasaya. Gelek cara hatîn Menteqeke texliye kirî an hindek ji heta vê gavê neşîne çûne gundê xwe an çûne ser mal û samanê xwe. Bê te ve tewîza wergirin tewîzeka şamil jî ke ya nivêsa ka di ça çin miraceê ken lîcan ka di çawa muhafaza têne teşkîlkirin me ev ev yasaya jî Zor baş e. ya dane wê ve. Li vêrê wê ve yanî livandinek bo vî keysî heye ku li hikûmeta Herêma Kurdistanê jî yan em bijîn parêzgehên Herêma Kurdistanê mehkeme bêne danane ser vî babetê ku cenabê te lê behs ketin. Vê li danînin du caran min gotiye wezîrê şehîd û enfala ev yasayê derdikevin û min bi resmî jî teslîmî wa kirîn. Rastî vê ez daxwaza ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikim ku lijneka mezin bête danan ser vî babetê çunku ev babete Iraq madem Iraq xwe mulzem kiriye va yasaya va qerebûkirinê vêt em jî dîvçûnekê bikin bijinê em şên ew şên ew neşên bêjine me em nadîne we bîn ev yasa we derê xistin em me divêt ev yasayê we derê xistin cêbecê bikin. Zor baş e. Ez di çi bêjime xelkê? Dibêjime xelkî madem me bû hewe çi nekir bîn cenabê te jî digel min bîn. Keysê xwe bin milê xwe bigire rêka Basra bigire. Ma îlac madem me li vêrî çi bû hewe nekir her ne bi xwe Basra îlacekê li xwe bikin çunku xelkê wergirin ta yanî min vêtin. Ew jî ew jî nehele vêt em ve yasa Madem me çi hel nekir em dê rêkê nîşan xelkê. Vêt em ve yasa Nehele wes muqtani'an pê sad û sadê nehele bes wextê me çi bû nekir. Ev e rastî ser endamet parlamenên me nivînet. Rastî vêt yasa yasa nas bin û zîrek bin û û şîna şîna çin mewzuê canibî çareser bikin çin va yasayê va yasayê ew ê faydê miletê me tê de heyîn cih be cih bikin. Zor baş. Em dê vê peywendiyê jî wergîrin mamoste. Evîn xan êvar baş. Dem baş êvara te baş. Baş. Baş bira. Ser çavê min zor zor supas. Belê ez xweşî li babetê te dikim xêrhatina mêvanê te jî dike. Zor zor supas. Belê kerem. Sebaret babetê te girtina hikûmeta Iraqê bû ser xelkê Herêma Kurdistanê, Enfal û şehîd û kîmyavaran û derbederiya Başûrê Kurdistanê qerebû nehatiye kirin bo nimûne seta hêj nehatiye kirin. Ka heta çend qerebû bo Enfal hatiye kirin yan bo şehîd hatiye kirin. Meaşekî bi tenê 200 300 hezarî ev e meaşê şehîdan ê Enfala yê rejîma Behs. Çi çima çi bo Başûrê Kurdistanê nehatiye kirin layê hikûmeta Iraqê? Rastî ez dibînim parlemantarên me yê Kurd li Iraqê çend hewl dikin bes layê hikûmeta Iraqê hîç kirayê pê nabe. Bo nimûne em awarê Îranê Tirkiya. Em wekî awarê Îranê hîç tiştek nehatiye kirin. Dêvên an 20 milyon an 18 milyonê hatiye kirin an xanîberê bo damezrandin li layê hikûmeta Behs de. Mana layê hikûmeta Iraqê de bo Başûrê Kurdistanê çi tiştek nehatiye kirin, çi tiştekî ji bo me ava nekiriye. Zor baş. Tiştek hatiye kirin bo nimûne pareyek dabî pîkek yan xaniyek kiribî yan parçe zeviyek dabî şehîd û enfala yan xanîberê awara li layê hikûmeta Herêmê de hatiye kirin. Zor baş. Destdaxwaziyê li hemû parlementara dikim bê ciyawazî li hemû wênerê Kurd dikim li Bexda Hewl bidin, hewl bidin tiştekî bikin, xwîna me şehîda pîronekî berev dewletbûnê ve biçîn. Zor zor spas bo te Evîn xan. Mamosta me behsê hindê kir ku hikûmeta Iraqê divêtin vê qerebûyê bidetin û hikûmeta Herêma Kurdistanê vê gavê bêdengiyek heye. Boçî em nabêjîn hikûmeta Iraqê dê li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê ferz ket. Çimku hikûmeta Iraqê ya vê gavê jî bedîlê hikûmeteka diktator e. Ew dê qerebûyê det. Vî haletî tu nabêjî hikûmeta Herêma Kurdistanê jî dê qerebûa. Em bêjîn deverên xwe de çunku me jî budca xwe heye, me jî saytera li ser em bêjîn parêzgehên xwe heye. Lewma heta vê gavê hikûmeta Herêma Kurdistanê ev keyse nelivandiye û mehkeme jî nedamezrandiye bi vî keysî de li Herêma Kurdistanê. Ha ku em bibûne dewlet durist e. Em bibîne dewlet ew babetê te gotî durist e. Bes madem hêşta hedem nebûne dewlet em federalî ne yanî hikûmeta merkezî şûnê tawîzata me tawîzata ew werîs e. Û hikûmeta merkezî mecbûr e ji bilî va tişta bilî tawîzata bidet. Ji peykelekî biçêket ew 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 zehiyet hatine kirin ku diktatorî diktatoriyetê li nizama Be'siya li wî wextî wêrê her wisa jî ku îtizareke ji wî şe'bî bistînet wele we nekir bijî vê îtizarek jî bistînet ev dibêjine edala întîqalî edala întîqalî ew dewletê têne demokratiyetê de vê va ewciya bikin heko em bên beroxdînê heta vê gavê heta vê gavê li Elmanya ew behreqa ciya hatiye kirin heta vê gavê her êkiş wa tawîzat xwe wergirin exîr tawîzat ew berî du sala wergirtin milyon dolar milyon euro her êkiş wa wergirt bûn ew ew mehreqa hatiye çêkirin wextê Hitler Hitlerî de û gelekê dî jî mehkemê dewlî jî her wisa jî ew tekîd dikin Umam Muttehide gelek guvaştireka ser halê Iraqê kirin Iraq ya şarezay bij me ev yasayê derê xistin me bi xwe ev yasayê Bes vî haletî de dibît Iraq her kesekê hewlatiyên Herêma Kurdistanê bît pitir ji notê ji sadê her kesekê deh carkî em bijîn qerebû biket. Em bên beroxdînê xelkê hewlatiyê Herêma Kurdistanê pitir ji wa xelkî ne ew ê Iraqê de zerarê vê ketî. Çimkû ya me giştî bû hema Kurd e. Ya giştî hema em dibite emsal mîsal bêjim ya întîfadê. Hemî kes nemayîne. Ew întîfadê heko Çi tawîzê nedinê ew tawîza kel û pelê tu wayê nav malê vê bidinê. He ew êk ya duwê jî ew ê hatine tu wextê kempa de çûne Îranê ew Iraqê hatine mirin vê ew tawîza tawîza wa dite. Gelek ji wa jî birîndar bûn wî wextî de şerî de şerê Iraqê de û şerê şerê Îranê de vê vê tawîza çika îcbarî bû. Her wisa jî gelek ji wa hatine fesil kirin. Ev e dîrasetek pê divêt bawer bike gelek cara Em bên berexdînê mewzûê erzaqî, em behsê hisa erzaqî bikin. Bes ev yasaye, ev yasaye û vê tu tu heqê xwe, tu heqê xwe bistînî, tu heqê xwe bistînî ne tu heqê xwe daxwaz ke. Eger tu nestînî tu neşî daxwaz bikî. Zor baş. Ev ev geleka muhim e. Vê em hemî xaseten yasanas û endamet parlemanî û ew û hikûmeta Herêmê Kurdistanê vê ser vî babetî pirosîn çiku ev babete gelek xaseten Ew ê em fola min bên Berexdînê. Ew ê Berexdînê çi dibit ratibekê bû derketî bes ratib ne tawîza ne ne tawîza wî ye. Ew ku Berexditê heta vê gavê ew şî alemê vê tawîzeka xaseten ew ê eyalet eyalet em fola eyalet em fola vê vê tê rêko pêk bin da yanî îmkaniyatên madî hebin îmtiyazatên xas hebin bilî bes maaş maaş bi tenê nîye gelek tiştê dî tên Bit bêne tewîz kirin. Gelek cara jî heta vê gavê em bên berexdînê ew karê sate serê miletê Kurd hatî vêt misteşfayet nefsî hebin vêt va mecaniyên vêt va ew dikin heta bine xaricî vêt gelek ji wa jî tûşî ezmatên nefsî bûn xwe Helepçe gelek hevcê Heta vê gavê tesîra wê ya heye ku di çend salê di jî lê dirêj ketin. Em di vê peywendiyê jî wergirîn mamosta. Kak Azad êvar baş. Êvare baş kak Bilbil. Ser çavêd min bira zor spas fermo. Serhat namê vanê berêz Zor zor spas bi te kerem ke bira. Zor spas. Kak Bilbil ev pirse gelek girîng e. Girîngiya wî ji mada 140 û yaxud pirsa bûdceyê û pirsên din yê tê siyasî û yasayî di navbera hikûmeta îtîhadî de û hikûmeta herêmê. Zêdetir em berê xwe bidenê wekî mêvanê berêz amaje kir, ev e tabiekê qanûnî ya destûrî sirf heye. Her madeke destûrê Iraqê de hatiye dibêjitin ew deverên ku hatine kavilkirin ji bal hikûmeta Be'sa Arifî ve pêdiye bêne dubare binyadnan û qerebûkirin. Vêca çi nisbet hevwelatiya ku zerer berketine çi bana wan devera. Pirsiyar vêrê de ew e kak Bilbil wekî mêvanê berêz amaje pê kirî. Du canib in. Canibê siyê jî eger em zêde kein li ser astê nêvdewletî jî. Canibê ewilî ew e ku aya hikûmeta îtîhadî heta çendê xwe girê dide bi pirsên destûrî, îltîzam bi destûrê herdemiya Iraqê 2005 dike û heta çendê gavan berev demokrasiyê tê davê. Û pirsa duyê jî kak Bilbil ku mêvanê berêz amaje pê kir, Em berê xwe bidênê wekî kesên yasanas, wextê dadgeheka bilinda tawanan serkirdên rijêma Be'sa Rifî hatine dadgehîkirin. Ji nav wan jî Sedam Husên di nav de bû. Qerareke wê Dadgeha Bilinda Tawan heye heqê qerebûyê day. Eve dikevîte ser şûrê parlamenter. Eger parlamenter neşên ku projeqanûnekî dabirêjin, îtîmad kene ser wî qerarê mehkemê ku derçûye. Dişên xwe destê hevwelatiyekî bigirin çine mehkemekî li devera Xezra dawayekî qey qeyd bikin wekî kesekê yan bes bi dax ve kak Bilbil wekî mêvanê berêz amaje pê kirî parlamenter şûlî wî ew e rolê teşrîî û çavdêrî bînî li ser saziyên ragihandinê derdikevin me wekir û me wekir ille li teşrîhkirina qanûna nîne ille li cebcebîkirinê de rast e tu parlamentarî hinde qeraratit qezaiyit girîngit heyn Hikûmeta Îtîhadî li Bexda derçûye, sulta qezaî derkirî, lazim e parlamentar xwe jê bikete xudan. Hevwelatiyên Herêma Kurdistanê heta niha jî ku helgirê regeznameya Iraqî ne li ser esasê mebde'ê muwatenê dişên mifayê ji wan qeraran wergirin, ew dikevite wekî çawa bijî pişka şêrê li stoyê parlamentarên partiyên siyasî yên Herêma Kurdistanê. Bes bi dax ve em dibînîn kak Bilbil. Tenê ew in li dezgehên ragihandinê dax bin. Eger li emrê waqî de eve sê xul çûn, madde 140 jî çû ser, bûdce jî hate birîn, eve dengwa pirsên dîn e. Pirsekê hosa gelek girîng la eve şûlê parlamentaran e û zor spas. Zor zor spas bo te. Kak Azad jî parêzer e ji nêzîk ve niyazim. Diyar e mutalaen ser babetê. Ew jî her behsên dê dikit ku hikûmeta Iraqê Em bêjîn dibêjtin ta çi rade xwe bi destûrî ve em bêjîn girê detin yan jî lê direvît. Behsê hindê jî diketin ku esas ne ew e ku tu yasayekê bi derêxî. Ya baş ew e ew yasa bikevîte di buharê cêbicêkirinê de. Guleya hindê diket ku parlamentarê di me li ser şaşê derkevîtin. Dibêjtin te me filan yasa derêxist û hewl û mandîbûn û zehmet û xuh û nizane nivistin û çi. Bes dîmayê ew yasaye bû çi ye heker nekevîte di buharê cêbicêkirinê de. Em tiştekî dî jî bêjîn. Berexdînê ew parlamenterên me yê di Kurdistanê. Ka kengî çendê ji wan parêzer in an yasa nas in. Em şîna bîne Gileyî eve ye heqîqet. Êk sedê mefrûd e, mefrûd e Parlemanê Kurdistanê yê Iraqê û Kurdistanê hemî exlebê wa yasa nas bin. Muxtas tê de hebin Muxtas tê de bin da şên vî babetî ev babete gelek çêtir e ji ma xweş mada 140 jî çêtir em şên babeteke gelekê ewdî ye rastî û em şên Giviş zextekê ser Hikûmeta Iraqê çêkin. Hikûmeta Iraqê çêkin, ser ser Umam Mutehide çêkin, ser dewletên ew ê tiştî Amerîka wê tarîkariya me bikin, ew dikin. Ev babetê maalesef parlamenterê çit yasa nizan nizanit hema yasa çiye, nizanit teşrî çiye, nizanit bes hema bes întixabata bi derkevit tişta Bexda. Babet ez Em dê çaverê çi keyn madem me parlamentarê tu sabin ku ser zimanê te evelê derkevît yanî nezanî te yasayek çi ye nezanî çawa dê vê yasayê em bêjîn livîn nezanî dê çawa vî keysî bi dest xwe ve bîn heqîqet wekî em kurdî dibêjîn ku nilpiniyê mezintir e. Mamoste em dê behsê babetê kên ku zor giring heqîqet bê me ser vî babetî yanî va parlamentara xera xwe li vî babetî li dî gotinê cenabê te û hewlatiya jî û diyar e jî hemiya xwe lê da paş. Yasa derkeftiye me çi mifalê der çi mifalê wernegirtin. Sê xûlêt parlemanî çin me çi mifalê wernegirtin û me xelkekî xwe jî hişyar nekir were babo ev keyse te ya heyî bixwe bilivîne. Cenabê te ser çi esas milê xwe dide te ber vî keysî? Yanî eve hikûmeta Iraqê gotiye te were milê xwe bide ber vî keysî, eve tu wekû xêrxwazek dê vî keysî bi rê ve bey çinku piştî bernameyî heke xelkekê nezanîbî ciyê vê gavê tu dîtî Eve dê bûte bîte em bêjîn babet û xelkek dê dergehê te qutîtin. Taban mekteba min diyar e heyl melayîn hemî alem jî min niyasib. Belê. Û çar sala jî ez parêzer bûm dadgeha tawana mezin û taban ev yasaya ji hikûmeta Iraqê derketîn destê me jî hindek tê rabûn ku heta yasayê jî derketîn. Ew êk ya duwê jî ev babete wek ez Kurd im ew qewmiyet ser min ferz diket. Çawa ew ew tawanê ser miletê Kurd hatîn bi xedin nazar ew karkîş menteqê bin ew tawan vêt em xulva tawane Duhokê ala sebîl misal Duhokê du tawanê dîtir kesekê hajê nebûn tawana şikefta Dekka her wisa jî tawana gundê Sorya min bire mehkema cînayî kes çi hizbit Kurdistanî negote min be mehkema Bexda min ser hesaba xwe min gote cemaetê werin werin wekala bo min çêken ez dê we bime. Ez ê we bime mehkema cînayî ya Bexda. Fi'len jî min we kir, min kareke wisa jî kir. Min endamê wê mehkemê înane parêzgeha Duhokê me fetha qebrî vekir meqbera Sûriya û hemî anev jî pêş hatin û heta vê gavê girîngiyeka xwe û li wêrê jî qerarat wayê derketîn an navê we xwe şexsî û îfadet xwe jî hatiye dan şexsî ku ev e bêne qerebûkirin. Madem destekê wekî ku cenabê te dibêjî destek wekû hikûmet, wekû parlamentar, wekû em bêjîn yasanasên koma yasanasa li pişt cenabê te nîne. Tu dê ser çi binema baweriyê bo xelkekê çêkeyî ku bêjî xelkî belê ev e dê bi dest min ve yê. Nimûna cenabê te ya Soryayê ne. Me hemiya dît belê çi wêrê. Tu bêjî ev e jî wekî wê tu bi şeyî dest vebînî û xelkek li te piştrast bît wê mitmaneya heyî li te zêde kin. Çimku ev e barekê mezin e wekî min li destpêkê gotiye. Tu dê çawa şeyî vî xelkê xwe rê razî key û tu bi tenê. Ev babete min bi tenê çênabe. Divê di hikûmeta Herêma Kurdistanê lijneka mezin çêke ser vî babetî çunke ev babeteke gelekî giring e û yê pispor çêkin her wisa jî heta endamê parlemanê di me jî bi xelfiye ser va babeta nebit em şên wek semînar wek me'lûmat wek harîkar wek rawişkarê yasayî va me'lûmata dînê û her wisa jî lijneka aktif bête çêkirin beyna me û hikûmeta herêma beyna me û gel hikûmeta merkezî Daşên em va babeta careka dî em va yasaya tef'îl kin Herêma Kurdistanê û li canê dixwaz bin li Bexda jî û gel me Herêma Kurdistanê çiku heta ev yasaya ev her çar yasaya ew ê tadîne danan behsê Herêma Kurdistanê diket behsê li canê fer'î diket ku li vir Herêma Kurdistanê herêk li parêzgeha xwe bes heta vê gavê me nedîtiye hikûmeta Herêma Kurdistanê xwestin babetê teşrî'î sita teşrî'î li wêrê Silta Qedaiye ya Herêma Kurdistanê ya dadwerî hevû jî xwe nekiriye xwedan ser ser va yasaya. Çunka va yasaya bêne ewî kirin vêt ew jî hakima destnîşan bikin gel hikmeta herêmê gel hikmeta Iraqê û şinîka va babeta tef'îl kîne ve û ez bawer nakim çi dibit Ev hikûmet zexteka qewî hikûmeta Iraqê bikir gizayden ew dewletê harîkariya me dikin û Umam Mutehîde em şên bînin digihîne encama. Ku nebî te rîklamek em bêjîn bo kesayetiya cenabê te û hemî rêz û hurmet û ser û serçava. Ku nebû nebî te rîklamek ku kesek sibayî çimku dizanî xelkê me çawa e Di gaveka dîl cadê bişte min, bira te parêzerek îna bo êrê hewe germ kir û we gelek axift û we kesî çi bo me nekir. Enî ku nebî te rîklamek bo cenabê te û ku xelkek jî wê axiftinê nebêjî te me. Eve tiştekî waqe e, xizmeta cenabê te kim. Tiştekî waqe e, bes ku nekevî te diya vê rîklamê de ku em dê çawa şên xelkî razî keyn. Tiştekî bêje eve ev îman e. Heku bo min min negot ez şermezar im beyramber hemî alemê. Vêt ez bêjim bi alemê heqîqetê bikem. Hevku ez neşim çi bikem jî me ezaf il îman kir. Sibahî ev keyse dê gelek hêne dev cenabê te û dê xelk têlefona te ket. Tu dê çi key bo wan? Adiye dibêjimê ev ez çar qanûnê teyn hin jî bi rêka xwe li harîkariya min bikin ez jî werin her va her jî eşim her wa her va çar yasa bidime vê ew jî talebekê bidine cihatê peywendîdar gel lijnekê bila teşkîl bikin gel hikûmeta Iraqê da çin va yasa tef'îl bikin. Vî haletî xelkek dê bîte gelek gelek bûna Bijava ne min vê çênabe vê hikmeta herêmê xwe bikite xudan vî babetî. Tenê te ya azirandî. Bes min ev ezaf el îman ez bi alemê dibêjim ezaf el îman. Zor cane hêvî dikim ew ezaf el Heko heko însanek şişulekî bînit û û zanit yê xelet û jî nebêjit nebêjit eleqen me ezaf el îman ev heqîqetek e. Yani ev yasaya hikmeta Iraqê neşit xwe li va yasaya ladet ev yasayê derketî vê bite Ev yasaya bo me bo me kenz e, bo me fer e em cihbecih bikin. Zor baş e. Hikûmeta Iraqê çend di şê dadgehekê bidante Herêma Kurdistanê yan hemî parêzgehên Herêma Kurdistanê ku yê wekî wê vê dante di vê dadgehê de. Çinku di vî haletî de xizmet cenabê te bikim. Çinku di vî haletî de dê ser hikûmeta Iraqê gelek giran bîtin. Ji çi kesekê êkî wekî cenabê te ne şert e pênc tewîza wergirît û hemî belge û edîle li bin destîya bin. Şêt we biket yan jî nexêr neşêt we biket îlla em dawakar em bijîn yasanasa em bidanî. Taban vêrê sekê her lijnek hatiye teşkîlkirin parêzgeha Herêma Kurdistanê jî dibêje lijnek dê teşkîlkirin. Ew lijne ne hakim tenê ye çi bit hakimên me bin. Piştî mumesilê Wezaret Edle yê Iraqê û yê Herêma Kurdistanê. Mumesilê Wezaret Maliyê ye yê herêmê. Yê Iraqê. Her wisa jî ev li canên di berexdinê heko yek bêjit hikmet yek bêt heko dibêjit pê şeş qereboya ew dîket mustehîl e. Evel wêrê jî li canê teyn heko bên berexdinê heko qereboyek jî pitir hecmê hate dan temîza Bexda xwe. Bes tu nabînî ku hinde kesê hey bî şeş qereboya wergirîtin mamosta kabrayek hey ez xwe niyasim heft cara mala wî hatiye Rast e. Rast e. Ji her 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 heft car bête sotin qanûnê tehdîd kirî dibêjtê ji 10 milyona heta 15 milyona zêdetir nîne. Heft cara dê 10 milyona wergît yan heft cara ew mirove dê 15 milyona wergît. Heft cara. Zor baş e. Min vêtin tenê ez em bêjîn heqet behsê vê xalê jî bikim. Yanî heta sala not û êkê jî dibîtin em li bin fişarekê bûyn ku ya destberdana milk û malê tê û destber yanî ji dest me çûna wê. Ev qanûne heta kengî dixwt yanî bo me zemanek diyar kiriye ku dibêjîtin em dê qerebûa xelkî keyn li filan wextî meselen li sala heftêyê heta sala not û êkê yan sala şêstê heta sala 2003. Yasa tehdîd kiriye mudda zemenî. Ew ew zerarê li hatiye lêkirin hawelatiyet Iraqê û Herêma Kurdistanê pî wextî ew wextê behs derketîn exleb 68ê Heta 2003 exleb ev qewanîne madde mudda zemeniya tehdîd kirî. Çênabe diya berdewam bit heta hetayê. Mudda zemeniya tehdîd kirî da Merema min ew e yanî çimku dibît wextekê de hikûmeta Be'es hebû yanî piştî sala 2003 kî dê qerebû em bît wî wextî jî de piştîngî jî gelek xelkî qerara bû. Ev qanûne hatî piştî 2003 jî kir teban. 2006 qanûna tewîza mutezerera cera emeliyat el-herbiye sîwan cera hemeliyat erbiye hikmeta Iraqê bit an hikmeta an ceyşê Emrîkî bi xwe bit ceyşê Emrîkî an extal eskerî gelek cara xelet eskerî çê min hikmetê bi xwe her wisa jî emeliyat el-irhabiye ev gavê hat çi zembê xwe hatiye yên mal Daişê hatiye li mal wî hatiye kuştin Wekî gelek cara çêbû. Yê hatine kuştin bê zemb û bê ewdî. Vê teve jî bêne qerebûkirin hikûmeta Iraqê pê mesûl e. Dikevne di bin vê yasayê ve eva ku derketiya bo hikûmeta Be'es derketî yan eva yasaya ka dît vê çimku nimûna Şingarê heker em bînîn çend xelkî zerar da rast Ev yasaya xelk heta vê gavê berze ye. Belê ev yasaya ev yasaya eve berdewam e her çi ev jî exta el-eskeriye wel-emeliyat el-irhabiye. Daiş ne irhab e, irhab e. Behsê hikûmetê nekiriye ku yê hikûmeta filan kesî ev extaet hikûmeta filan kesî. Ne hemî hikûmeta. Hemî hikûmeta sey el-exta el-eskerî wel-emeliyat el-irhabîye ew ew emeliyatê irhabî têne kirin sîwan Qaîde bit, Daiş bit, Nusra bit, ka çi xeletî ve bît minazimek bit ew çi xeletî ew kirin her hawelatiyekî jî heqê heye di vê yasayê xwe taleba tawîzê biket û bes ew yasaya jî zor baş e. Bes Herêma Kurdistanê jî nehatiye zor baş e. Keyseke zor têk şêla mamosta yanî heker em xwe bêjin çi sala şêstê were dê kabrayekê de tawîz kirin. Sala şêstê şêstê cûrekê parey bû. Sala 2014 ew bi serê xelkî hatî cûrekê dî bû. Yanî heker êk sala şêstê bêjtin sed serê pazê min ê çûy Hingî pazib çendî bû meselen da bijî paz Gelek asane ye yasayê ilaç dînarekê ba yani yasayê ilaç kirîn berî ser çi esas wî xelkî wisa tewîz key mesela berî ke yasayê kadî jî hat bû kirin ew jî ke me ew berîka nû ke ku hikmeta herêmê bîstanê tu ew ew dî tu jê standî û tawîzeka bê ser û ber dayê wî wextî hatin miqarene zêrî dikirin wî wextî zêrî û vî wextî zêrî emelîka hîsabiyet derê xistin yas çil ber yasayê sanahî ye Gelek ev ev şûle hemî Bes heger em ew bîniyên ku bizanîn vê yasayê li vî nû herekê pêk. Mamosta demê min her hinde bû. Heke cenabê de peyva dîmayîkê bi duşê kerem. Di peyva dûmayîkê xaseten em yasanas û parêzer û barekî giran tê ser me piştî vî bernameyê taybet. û ev e babetekê gelekî giring e vêt em xwe li vî babetî bikîne xudan xaseten bo wan e ew ê ezîzê te wa bedilê te wa çûyîn ev e jî geleka giring e wa tiştekê qewimî ye ser me hemî ya. Mamosta Heval zor zor spas bi cenabê te ku tu Gelek o ne reklam ez hatîm ha. Destê te xweş. Tenê wendê bû ku xelkek sibayî ser te hesêb nekir. Ne wala samî got ew dîkem ez çi dirust ezaf el îman e. Dest xweş dest xweş zor zor spas bi te ku tu mêvan bû gel me. Rûniştin gel te cihê serferaziye. Zor spas. Belê bîner û guhdarên zor berêz hîvî dikem meşiya bît xizmeta bikeyn hîvî dikem meşiya bîtin we bikeyn ku hewe tiştekê li dev hikûmetekê heye ew hikûmete vê gavê ya li ser pê dixwe ew hikûmete bîner em zanin bila biçek dirêj jî bît yanî qerebûa kê kir ew kesê ku eve sê sala li bin destê Daeş revî hatiye vêrê mirteh mala xwe rûniştiye xwarê mûçê sê sala wergirt boçî neşit qerebûa te biket heke pare nîne dibîjnê te boçî mûçê vana daye heker pare nîne dibîjin tu boçî meşrû û heta dîmayê tu ê birêve bibe axiriyê hey. Çavê we bila li hindê nebîtin ku kesê nekiriye heke li va cadê hebîtin bîtin em bêjîn destê harîkarî jî bête dirêjkirin. Spas ku hîn bîner û guhdarên me bûn hîvî dike me xizmeta we kirbîtin. Mala we ava.